Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rebbê Alemê, qanûn û nîzam, anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayeta 70. Ka Rebbê Alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Wezerillezîne Ya Muhammed terk bike. Ewan kesê ku îttexezû dînehum ku dînê xwe kirina leîben leîben we lehwen wanê ku dînê xwe girtina kirine leyîstok û kirine henek û tinaz û xeflet. Yanî dînê destê wan de wek leyîstokekê ye. Kirine pê tinazok û henek û tinazê xwe pê dikin. Dev ji wanê wilo berda. Ve xerrethumul heyatu dunya û heyat û jiyana dinyayê wan xapandiya. Dev ji wan berda. Yanî niha bi wan re herbê û cîhadê neke. Hê me emrê te nekiriya. Ev berî ku Allah Teala emrê pêxember bi cîhadê bike, berî ku ayeta şûr, ayeta cîhadê were, Allah Teala digo ya Muhammed dev ji wa berda. Tu wezîfa xwe bike, teblîxê ji wa re bike û niha bi wa re herbê neke. We zekkir bîhî û bi vê Quranê ji wan re bîranîn û we'z û şîreta bike. Ji bo çi? En tubsele nefsun bîma kesebet. Ji bo yî ku şexsek bi sebeb wan tiştê ku kirî da neçê hilakê. Yanî wextê ku tu we'zan wan nekê bi sebeb van guneha mê wa bine hilakê. Êdî we'zan wa bika deqene ku ew şexs baskî hilakê ve neçê. Leyse la min dûnillâhi weliyun. Got ji wana re ji xeyrî Allah tu weliyekî wan yanî tu alîkarvanekî wa tune ya û wela şefî'un û tu şefaetkarekî ku ezabê Allah Teala li ser wan men'e bike nîna. Ve în te'dil kulle edlin la yuxez minha. Û eger ku ew nefs hemû tiştî bike fidayî jî jê nayê girtin yanî fidye nayê qebûlkirin. Yanî evan kesan wexta ku hemû tiştî bikine fidayî jî bê em ê bikine fidya deqen em xwe ji vî ezabê xilas bikin jî qebûl nabê. Haûlaîke evana ellezîne ubsîlû ewanê ku hatine hilakkirin bîma kesebû bi sebeb wan gunehê ku kirin. Lehum şerabun ji wan re vexwarinek heye min hemîmin ji ava kelandî. Aveke kelî divexwin roja qiyametê di cehenemê de ji ava kelî pê ve ava kelandî pê ve tiştek ji wan re nîna. Wa ezabun elîmun û ezabekî ku wa bêşênê Ezabekî bi êş ji wan re heye bi sebeb çi? Bîma kanû yekfurûn bi sebeb kafirtiya ku kirin ezabekî bi êş ji wan re heye. Yanî bi sebeb ku kîtaba me, ayetê me, qanûn û şerîeta me, pêxemberê me qebûl nedikirin, red dikirin, înkar dikirin, ezabekî bi êş ji wan re heye û şerabeke ji ava kelandî, aveke kelandî ji wan re heye. Ava ji vê ayetê jî hate fêmê eşkere eşkere Ku kesên kafir ê ku kîtaba Allah Teala, pêxemberê wî, Qur'ana wî qebûl nekê, cihê wî cehenneme ye. Çê nabe ku em bê kafir jî wê hene cennetê. Kafir naçine cennetê. Ya Allah Teala dibê ma em ê kafira efe nec'alul muslimîne kel mucrimîn ma em ê muslimana û kafira kine weke hev. Yanî ma dibine yek. Nabine yek. Yanî yê ku ji Allah re teslîm bûbê û yê ku ji Allah re teslîm nebûbê yanî wê çawa Allah Teala her dua weke hev wê muamele bi wan re kê wê her dua rehma xwe li we kê. Na. Ya kê ji me vî tiştî dike? Kê ji me însanekî ku tu hejê bike û yekî ku tu hejê neke? Însanekî ku neyarê te be û yekî ku dostê te be tu wa weke hev digirê? Na. Dewlet, kîjan dewleta dinyayê yekî ku ji dewletê re teslîm bê û yekî ku li ber dewletê rabe, serî li ber wê dewletê rake, qanûna wê dewletê qebûl neke û digel ku ew dewlet jî însanekî weke wa ye. Dewlet bi va her du însanan re weke hev muamelê dike. Na. Ê ku jê re teslîm bê, jê re îtaatkar bê, dewlet zerarekê nadiyê de. Dewlet wî nakuje, heta wî bike qedr û meaş û rutbe û meqama di bidiyê de. Lê hê ku serî li ber qanûna wê rake û neyartiyê pê re bike, dewletê wî bikuje û teror îlan bike. Ya Allah Teala jî dibe hê ku kîtaba min, pêxemberê min, Dînê min Îslamê, qanûn û şerîeta min qebûl bike, ez ê rehma xwe lê bikim, yê ku qebûl neke, neyartî û dijminayiyê pê re bike, ji wan re ezabekî bi êş heye, ez ê wan bikime cehennemê de. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Ened'u min dûnîllahî, ma em ê çawa îbadet bikin? Ma qey em ê îbadet bikin ji xeyrî Allah, ma la yenfe'ûne we la yezurrûne. Ewan kesê ku nekanin feydekê bidine me û nekanin zerarekê bidine me. Yanî kesê ku ne dikarê feydekê li me bike û ne dikarê zerarekê li me bike ji em ê çawa îbadet jê re bikin? Çawa menfîetê bidê me? Yanî gava tu jê re îtaat û teslîmiyetê bike tu feyda wî jî nagihê te û tu isyaniya wî bike tu jê re îbadet nekê jî nikarê zerarekê bidê te. Yaw evê wilo çima me jê re îbadet bikin? Û nuraddu ala aqabîna ma çawa me bi şûn xwe ve vegerin yanî em ê dest dev ji îmanê berdin û werin bibine muşrik. Bade iz hadanallahu piştî ku Allah Teala hîdayeta me kiriye bal îslamê ve yanî ma em ê çilo bine muşrik? Em ê çilo ser kufrê vegerin? Em navegerin. Kellezî istehwetû şeyatînû fil arzî, weke wî yê ku şeytana di erdê de wî ji rê derxistiye û heyran e û maye heyirî, nizanê çi bike, nizanê bi ku ve herê. Û lehu eshabun hevalne wî hene yed'ûnehu îlel huda, dawa wî dikin bi heyra were hîdayetê, were îmanê bêne. Î'tîna Were cem me û cewaba wan nadê û biya wa hevalê xwe nake. Yanî mamê çawa bine weke wî? Weke vanê ku şeytana wa ji rê derxistiye û êdî hevalê wî di bakinê de bê heyra were îmanê bêne. Û ew jî cewaba wan nadê û heta diçê hilakê û maye heyrî nizanê bi ku ve herê. Yanî qey yanî hûn hûn vê hêviyê ji me dikin ku em wilo bikin? Em ji xeyrî Allah Teala em ê çawa îbadet ji hineke dî re bikin? Qul tu bibêje ya Muhammed Inne hudallahî huwel huda Bêje bê hîdayeta Allah yanî Îslam ha ew e hîdayet. Ew e riya Ya rast, ji xeyrî îslamê ebqa rêyê din, ebqa dînê dî hemû batil in, hemû pûç in, hemû dalalet a, hemû rêşaşîtî ya. Inne dîne indellahil îslam. Muheqeq dînê heq li cem Allah Teala îslam a. Wemen yebtexî xeyril îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin, Wehuwe fil axireti minel xasirîn û di axiretê de ji wan kesê ku di xisarê de ne. Û da ya Muhammed vê jî ji wan re bêje, We umîrna, emrê me hatiye kirin, lînuslîme ku em teslîm bibin, lî Rabbîl alemîn, emrê me hatiye kirin ku em ji Rabbê alemê re em e teslîm bin, berdest bin û îtaatkar bin. Êmo emrê me wilo hatiye kirin. Naxwe divê ku ji Allah pê va em teslîmiyetê û îtaetê em ji kesî re nekin. Tişk ji xeyrî Allah tu ji kê re îtaat û teslîmiyetê bikê, mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe, mana wê ew e tu wî dikê Rebbê xwe, mana wê ew e tu jê re îbadet dikê. Îbadet ev e yanî. Yanî ji taxût, îlahê sixte, Rebbê sixte ku ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam ne din çêdikin weke layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê, sosyalîzmiyê, êzîdiyê, mecûsiyê, filahtî, yehûdîtî, hîndûîzmê, welhasil ateîzmê, vaqa dînê ku însana ji xwe re çêkiriya. Tu vana tercîhên ser qanûna Allah Teala bikê, yanî na xwe tu wa dikê îlahê xwe, tu wa dikê Rebbê xwe û tu ji wa re îbadet dikê. Tu ji wa re teslîm dibê. Ema ê me em ji Allah pê ve, ji Rebbê alemê pê ve em ji kesî dî re teslîm nabin. Û we en eqîmu salate û li mêja xwe bikin. Yanî em teslîm bin ji Rebbê alemê re çilo? Yanî en eqîmu salat li mêja xwe bikin. Wetteqûhu teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi bû? Tişta ku Allah Teala gotiye bike, tu bikê. Tişta ku Allah Teala di Quranê de yan li ser pêxemberê zimanê pêxemberê xwe gotî neke, tu nekî. Ve huwellezî îleyhî tuhşerûn Ha ew e Ew ê ku hûn ê bi bal wî ve heşr bibin, hûn ê kom bibin roja qiyametê ji bo hîsabê. Yanî hûn naçine ber destê kesî dî. Ê wekî ku hûn naçine ber destê va serok û mezina, van îlahê sixte û va rebbê sixte û va taxûta. Gava hûn mirin, piştî roja qiyametê hûn naçine ber destê wa. Ê piştî ku hûn naçine ber destê wana, hesabê wan nekin. Yanî îbadet ji wan e nekin, ji wan netirsin. Bê hûn ê piştî mirinê herin huzûra kê? Bê kî wê hesab were bînê ê naxwe ji qanûnê wî re teslîm bibin, teqwayiya wî bikin. Ve huwellezî ew Allahê ku ew ê ku xeleqes-semawatî wel-erza bil-heqî ku erd û asîman bi heqî xuliqandiye ne bi batilî. Heq e yanî rast e. Û vê jî bi bîr bêne ya Muhammed. Ve yewme yeqûlu û wê roja ku wê bibêje kun feyekûnu. Allah Teala wê bê biba û ew jî wê bibê. Wê çê bibê. Yanî roja qiyametê ya. Wê bê rabin ji tirba xwe û ew jê rabin. Qewluhul heq ew gotina wî ye heq a. Tişta ku got biba wê bibê. Welehul mulku û ji wî tenê rê mulk welehu ji wî tenê rê ne ji ti kesî dî rê el mulku mulk ji wî tenê rê ye. Yewma wê roja yunfexu fis-sûrî roja ku wê werê pifkirin di sûrhê de. Yanî wê stirhê ku Îsrafîl wê pifkiyê de pifkirina diduwa. Mulk ji kesî re nîne wê Allah Teala bakê lîmenîl mulku el yewm. Îro mulk ji kê re ya? Kes nîne ku cewabê bide. Allah Teala bê lîllahil wahîdil qehhar. Ji wî Allahê ye wahidê bi tenê û el qehhar ku xelebetiyê li hemû kesî dike. Alimul xeybî Zanayê bi xeybê ya, alimê bi xeybê ya, bi xeybê zanê, tiştan ne li ber çav, tişta ku ji me re ne xuyayî ya. We şehadetî û tiştê ku ji me ve xuya ye. Vêga ji Allah Teala re xeyb xuyayî û nexuyayî tune ye. Ji me ve tişt nin xuyayî ne yan nexuyayî ne. Êdî ew tiştê ku ji me ve xuyayî ne Allah Teala wa jî zanê û ê ku ji me ve nexuyayî ne Xwedê bi wa jî zanê. Wehuwel Hekîm, Allah Teala yî Hekîm e di mexlûqê xwe de tişta ku çêkiriya bi hikmet çêkiriya, qanûnê ku çêkirine bi hikmet çêkirine û El Xebîr û bi hemû tiştî zanê. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dirêjî naberekê bidinê de û derseke dî înşallah di vîdeoke dinê de em ê berdewam bikin. Gelê temaşevan em ê di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.